Navê min Resûl Cuma Hesen e. Min ji gundê Soxenekê ne. Em naze hatine li gundê Dercimê lê rûniştine û em li ber pezê xwe dewrê xwe bûn. Me sekir dengê qezîfe hat li ber dewêr. Me sekir li pêşa qopê dewêr ket, şezî hat li lingê min ket û tirk jî ser me de topbaran dike û qezîfa ser me dihêle em koçber bin tewir em wê mentiqê tewir em re hebûn. Bineshel. Birîn min ew şezi lê ket birînê min sethî ye. Pantolona wê derê jî qul bû û sethî ye me çû terefa di ew kir derman kir. Misteşfê. Xwedê dixwaze em goçber bin, dixwaze em virê tineyî bikin, me goçber bin tem tewr vê de em hew bikin. Rok jêrê koçber bin herine cîkî din yanî. Salah Hebeş e, bavê Şehîd Şiyar im. Ez di Dêrcimêrê rûniştime. Dû şev saet du nîva dengê qezfê hat. Vê sibê me se kir li erdî bazarê. Dewletê Tirk bi tewêra bi qezîfa dû em gêj kirin. Qezîfa gavêtî li ewê xistî erdê bazarê ava şazayê gendî gî hovane dest me danê şazayê. Îro me DAIŞ di dinyayê gî pa kir. Îro jî ew bênavişe jî yekê werê me qirk bike. Em tu cara serê xwe natawînin. Heta şehîdê me hene em dûrê çi şehîdê xwe dimeşin, dû felsefê Serok Apo em dimeşin û em ê li ber xwe bidin. Ne dewletê Tirk, heger dinya alem gî li serî me kom bibe jî em em ê berdewam bikin û em ê li ber xwe bidin.